Ev proje pêk hatiye ji damezrandina wêzgeheka 132 kV bi barê 189 megawatê dikare bê ku şiyan daye dabeş ket li dewroberên evê wêzgehê. Ku du sala da meşiya wêzgeha xebat 300 megawatê dikare bê ku wêzgeheka taze bû bikefte nav torên herêmê de. Her wisa 165 megawatê dikare bê li Germiyan ev jî wêzgeheka diya taze bû kefte karî de û li gel 150 megawatê dikare bê li Zaxo. Yani em şên bêjin mawê va du sala da me 615 megawatê dikare bê taze yê êxistine nav torên herêmê de. Her wisa çareserkirina ew kêşên her du wêzgehên Dokan û Derbendîxan ew jî hatine çareserkirin û li dîmaya vê heyvê sê wêzgehên 75 megawatî oferêt kompanya dê êne wergirtin ku ev e bo cara êkê warê wiza xor jî ev e çine warê cêbecêkirinê de. û me zêdetir 6800 megawatê dikare bê berhemênan jêrxane me hey evro ne ku em bêjin plan e yan proje ye. Belê ji ber babetê ezma aborî ku tenê îtîmada me li ser babetê gazê ye, em ê 3500 megawatê dikare bê berhem tînin û belave dikin. Lewma kêşa me bara pitir sotemeniyê de ne di jêrxana berhemênana karebê de ye.